Bi salana kar û xebatên saziyên Sûriyên fermî li herêma Dêrikê rawestiya bûn. Îro piştî avakirina hikûmeta demkîya Sûrî û pêvajoya întegrasyonê di navbera hikûmet û rêveberiya Xweser de cara yekê ye di dîroka Sûriyayê de kesekî sivîl û Kurd ji bo rêveberiya herêma Dêrikê hat destnîşankirin. Di serî de ew xizmetkariya gowerê kirin, em bixwaz bin got em karibin êş û azarê vî milletî em servaneke rakin. Em wek destekî giştî em pevre bixebitin. Hemû sazî û dezgehên me yên got vir de em karibin bi wî rengî em mentiqa Dêrikê ava bikin. Em wek rêveberiya mentiqa Dêrikê em hemû tiştê got bikeve ser milê me de li gor derfetê got bikeve destê me de, li gor imkanatê got bikeve destê me de em ê li wî alî de xizmetkariyê bikin. Bila baweriya gelê me bi hebûna wînakê hebe em li had merhelekê de derbas bin, derheleke pir hesas û nazik e. Em hêvîdarin got vê merhelê bi stemetî derbas bikin. Li bajarê Dêrikê di dema hikûmeta Baez de guhdana bi herêmê kêm bû û xizmetguzariyên xelkên deverê hatibûn paşguhkirin. Gelek peywar dikevin ser rêveberiya nû ji peydakirina pêdiviyên jiyanê yên sereke bigire heta pêşxistina binasazî û başkirina rewşa jîngehê ya bajêr û herêmê. Em weke parêzer aliyê hiqûqî de em dixwazin muessesatê me, saziyê me karî xwe rabin. Kesê me li vê dê muamelatê wa ewraqê wa jî weke berê muessesat saziyê me werin feelandin. Xelkên herêma Dêrikê bi erkedarkirina rêveberê nû yê herêmê kêfxweşiya xwe anîn ziman û hêvî dikin ku rêveberiya nû karî be daxwazên gelên herêmê pêk bîne. Em jî niha ziyareta mudîr menteqeyê me yên Nûbûniyê Kurd. Yani bi rastî teqsîr nekir got dema pêş de tişta ji me warê em ê bi were alîkar bin aliyê sporê de, aliyê xedemî de, aliyê şehredariyê de. Em dixwazin yani çi kesê werê nû vê mensibê hestîlan bike Kurd bê ji mentîqê bê ji ber ne ji mentîqê bê gelek tişta nizanê. Piştî salên dirêj yên alozî û êş û azaran çavên xelkên herêma Dêrikê yên li bajêr û gundan li rêveberiya nû ne. Bi hêviya ku siberoja wan baştir û xweştir be. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrik.